Çekdarên Emşatan û Hemzat li taxa Şêx Meqsûd li Helebê êrişî asayîşa Kurdî kirin, êrişî bargehên asayîşê kirin. Sê endamên asayîşê û kesek birîndar bûn, yê birîndar bûye sivîl in. Ew taxeke mezin ya Kurdan e yanî Şêx Meqsûd niha rewş aram e li gor zanyariyên Rûdawê. Lê li gorî jêderên Rûdawê hêzeke mezin ya Firqeya Mu'tasam ji Mare berê xwe daye taxa Şêx Meqsûd. Çekdaran xwestin bikevin her du taxên Kurdan, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Du taxên mezin in li Helebê. Lê li gorî rêkeftineke di navbera HTŞ'ê û HSD'ê de ew her du taxên Kurdî di bin kontrola asayîşa Kurdî de mabûn û rêveberiya wan di destê Kurdan de ye. Rêveberiya Xweser ya Rojavayê Kurdistanê wan her du taxan bi rê ve dibe. Ev taxa Eşrefiyê ye hûn dibînin. Eşrefiyê jî taxeke mezin ya Kurdan e. Ev dîmenên ku ji me re hatine xelkê me ku li Rûdawê temaşe dikin, temaşevanên me ne ev dîmen şandin. Du taxên mezin yên Kurdan li Helebê hene. Yek ji wan Şêx Meqsûd e, taxa din jî Eşrefiyê ye. Ev jî dîmenên îro ne, dîmenên îro serê sibê taxa Suryan e. Suryan jî taxeke mezin ya Helebê, hejmareke mezin ya Kurdan li wê taxê jî dimînin. Li wir jî aramî heye, yanî şer tune li wê taxê. Ev me behs kir yanî Eşrefiyê û Şêx Meqsûd û Suryan îro şer hebû, duh alozî hebû lê yanî niha rewş aram e. Dîmenekî taybet gihîşte tora medyayê ya Rûdawê. Şervanên Kurd Çend çekdarên Emşatan girtine û dest danîne ser otomobîl û çekên wan çekdaran. Dîmen ku ji Rûdawê re hatine temaşe bikin ev ew dîmen in. Asayîşa Kurdî li wê derê sê çekdarên Hemzat û Emşatan girtin, dest danîne ser otomobîl û çekên ku bi wan çekdaran re bûn. Ev Eşrefiyê, ev Şêx Meqsûd e temaşevanê nêj. Yanî derdora Şêx Meqsûd e. Wan çekdaran xwestin êrişî Şêx Meqsûd bikin, dest deynin ser bargehên Asayîşa Kurdî lê Asayîşê bersiva wan dan, sê çekdar ji wan kesên ku êriş kiribûn çekdarên Emşatan girtin. Ji taxa Şêx Meqsûda Helebê Dilpak Hesen çalakvan e li gel min e. Dilpak bi xêr hatî, niha rewş li Şêx Meqsûd çawa ye? Roj dem baş kak Dilbixwîn. Baştir. Wala rewşa rewşa Şêx Mesûd û Eşrefiyê neke taybet e tişt tune ye elhamdulillah bes duhu wek saet duhu şev saet 5 nîva hîvarî Cekdar çeteyên ê dergirger ê Tirkiyê Alî Hemzet û Emşata yekê êrîş kirin Heretê Taxê Eşrefî û Şêx Meqsûdê. Bes lê ew eseyîşer eseyîşê ê Heretê û hêz hêze hêze gel ê taybet berdewam kirin û êrîş kirin. Sê cekdar sê çete ji wan hatin girtin ji alî Mişfa Esman li Taxê Eşrefiyê. Û de teqrîben di heşt nehe ji wan hatin kuştin. Çekdarên çi grûpê bûn Dilpak? Ê em ê Emşat û Hemzat bûn. Xel diyar bû xelkê ku derê ne ew çekdar? Xelkê Til Rifat û Ezozê ne. Aha aha. Baş e niha derketina derve li Şêx Mesûd normal e yanî çûn û hatin tebiî ye. Xelk darê û tê bo Tebî ya xelk darê darê bajar û tê tişt tune ye. Xwarin, vexwarin, dikan hemû dervekirî ne? Hemû dervekirî wek dibê heya tebîî ye tişt tune ye. Duh teqrîben saet dew didiyê bi şev yekê dîsa êrîş kirin dîsa. Ji acî Bistan Başa û Heyên Mîdan bes hey Emn el Am vayî tabê Heyet Tehrîr Şam hember gindiya sekinîn. Li hev li hev xistin û ji aliyê Cizîrê, meberê Cizîrê dîsa yekê mihalek êrîş kirana be dîsa hevalê Eseyîşê û hevalê di YPG'ê. Ginde piş xistin. Ev me got Şêx Meqsûd rewş aram e. Eşrefî û Siryan û Bistanbaşa ew der çawa ne? Eşrefiyê tişt tune ye. Şêx Meqsûd jî tişt tune ye. Bistanbaşa du ji tene tar wek tal û gotî berî vê. Heyet Tehrîr Şam Emn el-Am ê tebî Heyet Tehrîr Şam hember çeteyê ê Emşet û Hemzet û Sikinîn manê nekevin taxê Şêx Meqsûd Eşrefiyê. Wek tu zanê Rewşê Eşrefî û Şêx Meqsûdê û wek dibe gî bi tensîq mobînê heye û hêzê Sûriya Demokrat. Aha, aha. Yanî hêzên hikûmeta Sûriyê êrişî tu deran nekirin, yên ku êriş kirine Hemzat û Emşat in. Bidabit êriş bes Hemzat û Emşat. Emin am qirmîşê nebûye ê rejîmê dewletê Sûriyê. Baş e Dilpak, çûn û hatina dervayî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê normal e? Normal e, em vê xelk darê şixulê xwe û tê, darê bajêr tê, tiştî xwe tînê û darê û tê, tişt tune ye. Heyat tebîî ye û wek dibê bes hazir teyar hene ê di çeteyê dagirker ê vanê tebîî ew ê dagirkerê Tirkiyê Hemzet û Emşet. Wek hazê teyar çêdikin, şebaba digirin, cihazê gidiyê teftîş dikin. Aha. Ew wan hacizan li ku derê datînin ew hacizên teyar? Teyar li bajêr bi şekil am yanî bajar gidero. Cê cêrê eware çûnê ino li bin ne ne bin kontrolê hevala do ê esayîşê do a jî hikûmetê Sûriyê do. Baş e hikûmeta Sûriyê dilpak yanî hêzên hikûmetê ne li wê derê ne yanî mesela li nava bajarê Helebê de Çi çi grûpên çekdar hene? Hêzên hikûmetê ne? Mesela min qasî ku min ji te fêm kir Emşat û Hemzat nava bajarê Helebê kontrol dikin yan jî hêzên din? Nika wek tu zanê rîjî ew ew siltetê Şamê û Emn el Am Heleb de heye. Bes cerkî vê êrîşê vê li ewê sahil kirine pir quwet ji Helebê kişîn çûn ajî berdavê sahil. Ve wek dibê feraxek emnî çêbû û rêk vekirê wek dibê seranser e Hemzet Emşet û grûpê gindik gî tên Heleb û darin. De baş e gelekî spas mala te ava çalakvanê Kurd Dilpak Hesen ji Heleb ji taxa Şêx Meqsûd.